J'aime bien Paris. J'aime bien Paris. Yanî çi? Kêfa min Parîsê re tê. Super. Kêfa min ji Parîsê re tê. Yanî ne ez ne heyranê Parîsê me. Lê kêfa min jê re tê. Baş e. J'aime bien. Baş e. Ku ez bêjim j'aime Paris. Ez Parîsê hez dikim. Ez ji Parîsê hez dikim. Reke bêje j'aime. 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 J'aime Paris. J'aime Paris. J'aime Ömer. J'aime Ömer. J'aime Amed. J'aime Amed. Voilà. Yanî ez hez dikim. Okey. Îja ji hezkirinê wêdetir, ji wiya wêdetir yanî ez gelekî hez dikim, ez heyrana wî tiştî me. Wê çaxê em ê bêjin je kiffe. Je kiffe. Je kiffe. Bila ke bêje je kiffe. Je kiffe. Je kiffe. Je kiffe. Je kiffe Paris. Je kiffe Paris. Je kiffe Istanbul. Je kiffe Istanbul. Je kiffe Amed. Je kiffe Amed. Mesela berê xwe bidinê di aliyê milê rastê de Dibêje J'aime Paris li vira nivîse me sê heft tişt nivîsandiye. Sê cumle hene di wir de. Bira ya ewil Mistefa bixwîne, paşê Mistefa yê din bixwîne. Ew yani awa de. Na yê ewil yê milê erê ev ya ji min re bixwîne, paşê tu jî ya duya bixwîne. Kerem ke? Ez ê bixwînim. Erê ya ewil. J'aime bien Istanbul. Bala J'aime bien Istanbul, Mistefa. J'aime Paris. J'aime Paris, Hesen ya sisya. Je kiffe Ahmed. Je kiffe Amed. Bala Amed Diyarbekir e. Je kiffe Amed. Yanî camê dibê çi? Dibê kêfa min ji Stenbolê re tê, ji Parîsê hez dikim, lê ez heyrana Amedê me. Yanî ji Amedê gelek hez dikim. Okey? Pir baş e. Me ji xwe me di binî de me tercuma wî dayiye. Îja em werin ya koma duduya dibêje J'aime bien mon travail. J'aime bien mon travail. Yanî çi? J'aime bien mon travail. Kêfa min ji îşê min re tê. Vara. Vara kêfa min, kêfa min ji îşê min re tê. J'aime bien mon travail. J'aime mon travail yanî îşê min. Vara. J'aime bien mon travail. Îja di binî de dinivîse Kemal ya ew ê bixwîne dibêje tu aimes bien. Tu aimes bien faire à manger. À manger. Tu aimes bien faire à manger. Binê pirse ev ha. Pirse gava ku pirse em ê çawa bêjin tu aimes bien faire à manger yanî çi? Tu hez dikî nan çêbikî. Aynen tu hez dikî nan çêbikî kêfa te ji çêkirina xwarina re tê. Aynen. Her kêfa te ji xwarinê re tê. Çêkirina xwarinê re tê. Aynen çimkî faire à manger çi bû? Çêkirina xwarinê bû. Newsa tu aimes bien faire à manger. Mesela çi gotiye cewab wek cewab çi gotiye ev camêr? Hesen tu bixwîne çi cewab daye? Gotiye ah oui je kiffe. Aynen gotiye ah oui je kiffe. Yani gelekî yani ne got kêfa wî jê re tê lê heyrana wî îşê yani. Pir hez dike xwarinê çêke. Ah oui je kiffe erê wele pir hez dikim. Wisa gotiye je kiffe. Baş e? Ana. Em ana çi dikin? Em ana tekrar dikin. Baş e? Tekrar dikin. Tiştê ku em hîn bûn do milê çepê. Dibêje Désolé monsieur, je suis en retard. Désolé monsieur, je suis en retard. Yanî çi? Biborîne. Biborîne monsieur. Ez dereng mam, ez bi derengî ketim, rast e. Lê bi fransî herf bi herf çi dibêje zanî? Dibêje ez di nav derengiyê de me. Wisa dibêje. Wisa dibêje. Herf bi herf wisa. Çimkî dibêje je suis, je suis en retard. Ez di nav derengiyê de me. Okey. Retard derengî ye. Pir baş e. Em ê çawa bijin ya ê zû ye. Zû ye. Em ê çawa bijin? Zû ye. Em ya hîn bûbûn. C'est tôt. C'est tôt. Aynen c'est tôt. C'est tôt. Ya digo zû ye. C'est tôt. Em ê çawa bijin dereng ye? C'est tard. C'est tard. Berê xwe bidinê. C'est tôt tê mana zû ye. Ku em bijin dereng ye, em ê bijin em ê xwê rakin. Tamam? Em ê tenê bijin tard. C'est tard. C'est tard. C'est c'est tard. Me bin da nivîsiye ji xwe viya. C'est tard. Îja berê xwe bidinê. Berê xwe bidinê. Tiştek din jî heye. Tiştek din jî heye. Mesela di Fransî de carna di şûna ew ê de mesela di Fransî de şûna viya de mesela şûna sayê de carna dibêjin il. Belê, dîqat bikin. Îl tê mena ew, ne were. Îl, îlê malad, ne xweş e. Behsa kesekî dike. Lê carna nayê, carna behsa kesekî nakim. Lê behsa rewşekî dikim, durumekî dikim. Eynî mîna sê. Mesela dikarim wiha bêjim. Îlê to. Ez dikarim bêjim îlê to. Di şûna sê to de ez dikarim bêjim îlê to mena wana yek e. Okey? Berê xwe bidinê îlê to. Îrê to. Ev ya piçek dijî, ev ya piçek dijî resmî ye. Baş e, ev ya piçek dijî resmî ye. Mesela em bêjin ku sêtax, em ê çawa bêjin sêtax bi awayekî resmî? Îlê tax. Îlê tax. Îlê tax. Ok? Il est tard. Ev her du tên eynî mene. Eva piçekî yanî ya zimanê xelkê ye, eva piçek jî îşte em bêjin resmî ya. Em bêjin resmî ye piçekî. Il est tard. Lê her du tê eynî maneyê. Il est tard yanî dereng e. Il est tôt zû ye. Baş e. Ok. Ji xwe me va tişta ser de nivîsiye. Ana. Dibêje bira Mîran ji me re bixwîne, Mîran ya binî. Na, ya duduya. Eh. Pourquoi? Erê. Pourquoi est-ce que tu es en retard? Voilà. Pourquoi est-ce que tu es en retard? Bira herkes yek wek bêje pourquoi Pourquoi est-ce que est-ce que tu es tu es en retard? en retard? Pourquoi Pourquoi est-ce que est-ce que tu es tu es en retard? en retard? Yani çi dibêje? Çima dereng? Eh, tu çima derengî ketî? Çima dereng mayî? Ne var? Okey. Pir baş e. Em cewaba viyan nadin, me tenê pirs pirsiye. Lê yanî bizanibin ku em dikarin pirsa jî pirsin ku me got tu es en retard, çima pourquoi tu es en retard, pourquoi est-ce que tu es en retard, ne pirs pirsin çima. Okey. Îca ya sisiya, bira Hesen ji me re bixwîne. Bersiva mamosta. Na, bersiv nîne. Cümlekî din e, ya sisiya. Avant, Avant, il était il était en retard en retard. tous les jours. Aha, berê xwe bidinê. Avant, il était en retard tous les jours. Yani çi? Berê ew dereng da, her roj dereng da. Aynen wisa. Berê ew her roj dereng dihat. Berê ew her roj dereng dima. Sed bêje. Lê bi Fransî ku em bifikirin em ê bêjin berê ew her roj di nav derengiyê de bû. Tous les tôt. Voilà, il était en retard. Voilà. Avant, il était toujours, tous les jours en retard. Voilà. Em karin bêjin avant, il était en retard tous les jours. Tu dibe her. Her roj. Belê, tous les jours yani dibe her roj. Baş e. Berê xwe bidinê. Dersa tu yê de tu li vir bûyî? Tu yê de? No, tu ne li vir bûyî. Okey. Her. Me divê em ew jî çêkin. Me dersa tu yê me çê nekiriye, ez ê çêkim bidim ewe. Okey. Tê bîra we de? Mesela ez her tiştî guhdarî dikim, ez her tiştî sêr dikim, ez her tiştî dixwazim. J'écoute tout. Voilà, j'écoute tout. Ez her tiştî sêr dikim. Je regarde tout. Je regarde tout. Voilà. Ha, em ê çawa bêjin? Em ê çawa bêjin? Kêfa min ji her tiştî re tê. Je veux. J'aime bien tout. Voilà, j'aime bien tout. Bravo. J'aime bien tout. J'aime bien, j'aime bien tout. J'aime bien tout yani kêfa min jê re tê. Ku te got je kiffe tout, tu dibêjî yani ez heyranê her tiştî me. Ez pir ji her tiştî pir hez dikim. Te zanî. Okey? Baş e? Okey. Ev axa ye pirsê we hene derheqê vê evê de. Vê dersê de. Çi ku we fehm nekir, çi ku nekete serê we. Tamam me kêm zêde. Em ana dikarin derbasî tiştê nû bin. Kemal, c'est bon? Ok. Très D'accord. Ok. Alors, on est quel jour aujourd'hui? On est via ben misin. Ah, ben misin. Tamam, kerem kim ben misin. Cemaat ev qayde, hinekî behsa vê qayde ha jî bikin. Mesela ev qaydeya hûn her tim dikarin bi kar bînin. Mesela me digot c'est vrai que je mange pas bla bla. Em dikarin vê aha jî bijin. Il est vrai que resmî dibe. C'est vrai me dikarin bijin il est vrai. Lan yani ev qayde ji bo hemiya çê dibe ha. Mustafa. Ku te got c'est vrai mesela c'est vrai que je parle pas mesela bijin je parle pas français Em wisa em ê viya êdî dikarin dewam bikin. Yani eva tê çi maneyê Mustafa? Ev ya. C'est vrai que je parle pas français. Rastekî ez nizanim Fransî. Aynen. Rast e ku ez nizanim Fransî. Ez dikarim wiha jî bêjim. Il est vrai que je parle pas français. Aynı tişt in ha. Yani ez dikarim şûna Swêdê de il dayînim. Okey? Müstakil çi ye? Siz de têne geç Pir rehet e. Pir rehet e. Ku ya kurmancî ye. Lê devkî de em zêde nabêjin. Herçî em dibêjin lê her tim dernakeve ji devê me. Karim bir dakika. Bêje. C'est vrai que c'est vrai que tu es en retard tous les jours. Voilà, c'est vrai que tu es en retard. Rast e ku tu her roj dereng tê. Aynen. Dereng. Erê dereng tê di derengî dayî derengî ke derengî dikevî. Okay. Mîna ji bona te dibêjim ku cima tun binivîsînin ku ya Fransî û ku ya Kurmancî eynî tişt in. Mesela. Mînakekî bidim. Eger tu bêjî mesela Ez bes piçekî bifikirim çimkî ecêbik mînakên ez dikarim te re bidim wana lê hez dikim tiştê ku tu dizanî ser wana mînakekî bidim. Mîsalekî bidim ku bikeve hişê te. Berê xwe bide. Ana. Ez dixwazim ku tu bi min re werî. Ne wisa berê xwe bide. Ez dixwazim ku tu bi min re werî. Hûn aliyê we hûn ça dibêjin? Min divê tu bi min re werî, hûn ça dibêjin? Eynî dibêjin ez dixwazim tu min re bêyî. Min re werî. Tamam. Tu min re bêyî, eyne. Hûn vî ku yê ha nabêjin bi kurmancî. Dixwazim ku tu min re werî. Hûn dibêjin, mesela aliyê me em dibêjin. Ku tu gel min bî. Ah, dixwazim ku tu gel min bî. Her kes viya zane ev ku ya kurmancî em bi kar tînin devkî jî em bi kar tînin. Me dev tê. Ez dixwazim ku tu ez dixwazim ku tu ji min fehm bikî. Lazim e ku tu baş guhê xwe bidî min. Berê xwe bidinê. Tu min guhdarî bikî. Tabî lazim e ku tu min guhdarî bikî. Ne hewce ye ku tu bi şev bi ro wiha qise bikî. Mesela ne hewce ye ku. Berê. Berê xwe bidê Mîran. Pêşî divê hûn kurmanca wê fehm bikin. Okey? Kuyek heye ne were? Her tim kuyek heye. Ev ya bi fransî çawa dibe? Eynî tişt e. Dibe bêje. Je veux que. Voilà, xilas. Heta vira were Mîran cewaba te hazir e. Binê je veux que. Tu aha bêje. avec moi. Voilà. Je veux que venir avec moi. Na, em dibêjin je veux que tu viennes avec moi. Voilà. Dixwazim ku tu min re werî. Lê Mîran ana serwext bûyî? Erê ew tenê wiha bî kîtabeke Tirkî lazim bî lê do tiştekî dî bi hem dibî ez kete fikra Sersa wekî şertê got. Wekî şertê? Erê wekî şertê got yanî em ku dibêjin ya gelîr ser Erê cem aca ser hindê ew kû got. Mesela kû jê parlê hani ser hindê got cem hindê yanî kete serê min. Mînakekî bide min. Were barî şertê de heye yanî. Te got Na. Na. Şert binê şert gava ku şert hebe mesela wana behsa şertekî bikî mesela ez şertekî datînim ji bo Mistefa dibêjim Mistefa eger tu her ro werî dersa min ez ê her ro kaxizekî bidime te. Eva şert e ne ez şert jê re datînim. Ez ji bona şertê çi dibêjim dibêjim eger. Ne were eger. Eger bi fransî çawa ye? Em çawa dibêjin? Si. Xilas. Si tu viens au cours tous les jours, je vais te donner des feuilles tous les jours. Si tu viens. Na, di vir de tenê eger e. Si. Ew tiştê ku ew dibêje em nizanim tu dikarî nîşanî me bidî. Baş e. E, tu dikarî nîşanî me bidî. Hinek herêm dibêjin ku tu were çê bibe. Yani Aynen, saeta te xweş. İşte ev ya di kurmancî de heye. Ku tu were. Evet, eva di kurmancî de. Eva di eger ye. Rast e. Eva di Fransî de tune. Tu nikarî bêjî que tu viennes avec moi, je vais te donner na eva çênabe. Fransî wisa nabêje. Fransî dibêje si. Otomatîk xilas. Okey? Baş e cimet. Mira tu paşê dîsa nîşanî me bidî. Lê serwext bû eva çawa tê bikaranîn? Okey. Cimet herkes viya nivîsî? Belê. Baş e? Okey. Em ana dikarin derbasî dersa xwe ya ew ê bibin. Ok, on est quel jour aujourd'hui? Samedi. Samedi? Très bien. Et on est le combien? 29. 29? 29. Samedi 29 Février. Février. Bravo. 29 février 2020. 2020. Cours numéro 38. 38. 38. 38. 38. 38. Alors écrivez ça sur votre cahier. Kit karaj me re bêje ez tê me Parisê. Je viens à Paris. Herkes zana viya? Ka yeko yeko bira bêjin. Je viens à Paris. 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 Berra. Je viens à Paris. Kurmancî dibe ez tême Parisê. Ez herim Parisê. Ev jî. Em ê çawa bêjin? Em ê çawa bêjin? Ez diçime Parisê. Je vais à Paris. Je vais à Paris. Je vais à Je vais à Paris. Je vais à Paris. Yeko yeko. Je vais à Paris. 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 Non, Jordan. Je vais à Paris. Ok. Je vais à Paris. Je vais à Paris. Je vais à Paris. Je vais à Paris. Ok. Je vais à Paris. B S diçime Parisê. Baş e. Eger em derbasî ew ê bin. Tu yê bin. Em ê çawa bêjin? Mesela aha bînin ber çavê xwe. Bi ser telefonê ne. Ez dibêjim tu têy Parisê? Em ê çawa bêjin? Est-ce que tu viens à Paris? Est-ce que tu viens à Paris? Karim bêje est-ce que jî, karim nebêjin jî. Kêfa me ye. Ne wisa? Tu viens à Paris. Ok, em est-ce que lê zêde çi bînin? Baş e, xweştir e. Melodî jî bes e. Tu viens Est-ce à Paris. que tu viens à Paris? Est-ce que tu viens à Paris? Ez ana viya çawa tercüme kim bi kurmancî? Gelo te tê Paris. Aynen, süper. Gelo. Tişê ku min dixwest ev. Est-ce que gelo. Gelo tu tey Parisê? Okey. İja. Ez ana bipirsim ez bijim. Tu diçî Parisê? Ez çawa bêjim? Est-ce que tu veux à Paris? Tu veux- Est-ce que tu viens tu à veux à Paris. Paris? Tu vas. Tu viens à Tu Paris. vas. Ok, tu vas, tu vas, tu vas, tu vas, Tu vas. tu vas. Kemal tu çawa dibêjî? Kemal dibe ama bera xwe min re qeşmê tiştan nebe. Tê çawa bêjî tu diçî Parisê? Tu çawa Fransî bêjî? Ez diçim à Paris. Na. Tu ji min dipirsî dibêjî Firat tu diçî Parisê? Tu viens, tu viens à Paris. Çi? Tu viens à Paris. Tu viens tu dibêjî tu têyî Parisê. Tu ji min re bêjî Firat tu diçî ku tu diçî Parisê? Tu, tu, Ok, ok. Xebera Hesen. Tu vas. Est-ce que tu vas à Paris? Est-ce que tu vas à Paris? Bırak bêje. Est-ce que tu vas à Paris? Ok. Miyako yako bêje. Est-ce que tu vas à Paris? Est-ce que tu vas à Paris? Est-ce que tu vas Süper bu telaffuz etti. Canım bêje. Est-ce que tu vas à Paris? Ok. Est-ce que tu vas à, à Paris? Est-ce que tu vas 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 à Paris? Ok, très bien. Tu vas Başı. Est-ce que Est-ce que tu vas à Paris? Est-ce que tu vas à Paris? Gelo Tu diçî Parisê? Tu vas nous voyager tu vas Tabii. Ver. Berê xwe bidin. Ana. Pê nexapin. Ferqeke min dî piraniya we eynî tiştî got. Tenê Hesen got tu vas. Yê din got tu vê. Dîqat bikin. Pê nexapin. Hatin. Je viens. Tu viens. Wek hev in. Lê çûyîn je vais. Tu vas. Ok? Je vais, tu vas. Binê. Ev ê xwendina viya aha ye, tu vais. Je, pardon, je vais. Xwendina viya. Va. Ê ya muhîm jî ji xwe ji me re va ye. Vê care tenê ji bo re ji wê tê bikaranîn. Lê va ji bo re yê dina gişka hema bêje tê bikaranîn. Yanî ji bona ew ê, ji bona tu yê tê bikaranîn. Tu va û. Mesela ku min got tu va û yanî çi? Terê ku derê. Terê ku derê. Süper. Il va où? Ew tere ku derê. Ew tere ku derê. On va où? Em derin ku derê. Na, şer neke. Em derin ku derê. Öyle em derin ku derê. On va où? Berê xwe bidin. Hemû va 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 ye. Okey? Ya muhîm ji me re va ye. Baş e? Divê hûn yani eger hûn tevê hev bikin ji min re bijin je va yani çêtir e ku hûn ji ê we re bijin tu vê il vê zanî her tim vayê bêjin lê je jî ji xwe vê ye xilas je vais à Paris okey? Me dersa xwe ya ewil de di serî de me gotibû tu çawa li baş î me çawa digot evî? Comment ça va? Ne were? Belê. Comment ça va? Tu vas tu diçî. Il va ew diçe. Ça va Çon diçe? Ev diçe. Ça ev e de ev diçe. Baş e. Ça di Fransî de kelimekî yanî wek mucîzevî ye tiştek ecêb e. Ça tê manaya ev, viya û tê manaya rewşa te, tê manaya tiştekî ku te berê behs kiribe, zanî? Yanî kelimekî wisa dikeve şûna her tiştî. Ana berê xwe bidinê. Fransî tenê nabêjin comment ça va berê xwe bidinê. Ku te got comment ça va tê mana çawa te re, çawa diçe. Baş e. Comment ça va. Hindek care hûn ê tiştê xwe jî bibihîzin. Berê xwe bidinê. Comment ça va ji xwe hûn zanin. Berê xwe bidinê me em viya jî hîn bûn. Binê vana giş yek in, em wisa nîşan bidin yek in vana. Ça va bien? Em ya jî em hîn bûbin, tê bîra we. Yan jî ça va. Eva tê çi manayê ça va bien? Baş diçe. Baş diçe. Lê em viya wisa tercüme em bêjin tu baş e, em wisa tercüme dikin. Baş e. Her wiha em dikarin çawa bêjin? Ça va? Diçe? Yani baş î. Oui, ça va. Berê xwe bidin. Yani ha kelîmek ye, cumlek ye bi sê ewayî tê gotinê lê di vir de jî naqede. Berê xwe bidinê. Em ana dikarin aha bêjin. Cewaba vana kişka. Em cewaba vana binêrin. Dibêje comment ça va? Ça va bien. Ça va bien? Oui, ça va. Ça va? Oui, ça va. Em dikarin ji hemûya re bêjin. Oui. Je vais bien. Acele neke. Oui, ça va. Em dikarin bêjin oui, ça va bien. Em dikarin jî bêjin. Okay? Oui, ça va bien. Okay. Cevap yek. Em ya hîn bûne heta ma. Îja em ê em ê ser vê komê hat dîsa tiştekî din jî lê zêde kin berê xwe bidinê. Em dikarin wiha bêjin. Tu va tu va yanî çi? Tu diçî ne were? Belê tu va bien? Tu çawa diçî? Na, dibêje tu baş diçî? Tu baş diçî. Lê eva îstê me tu çawa yî? Je vais bien, ne? Aynen. Em ê bersayî jî binêrin. Berê xwe bidinê. Tu vas bien? Yani tu baş diçî? Berê xwe bidinê. Ev ya binêrin çawa dişibin ev dê. Ecele nekin. Formekî din jî ew jî bêjin pir rehet e. Ça va bien û tu vas bien eynî mantiqê ve diçin. Ne wisa? Baş diçe, tu baş diçî, ne were. Di vê de gotiye çawa diçe, ne wisa? Em dikarin bêjin tu çawa diçî. Wê were eynî mane. Em ê çawa bêjin tu çawa diçî? Comment vas-tu? Comment vas-tu? Comment vas-tu? Heye, comment tu vas? Süper. Forma ku em hîn bûne. Comment tu vas? Berê xwe bide. Comment Comment tu vas? Tu vas comment? Wa wisa jî dikarî bêjî. Lê pirtir dibêjin comment tu vas? Berê xwe bidinê. Ev her du jî tu dikarî vana jî bikar bînî. Lê di vir de çi ye? Fiîl muhîm e. Fiîl çûyîn e. Tu vas. Tu vas. Baş e? Va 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 va. Îja em cewaba xwe binêrin. Em ê di vir de çawa cewab bidin zanî? Em ê cewaba xwe de bêjin erê ez baş diçim. Em ê çawa bêjin ez baş diçim. Je vais. Je vais bien. Je vais ez diçim. Je vais bien. Ez baş diçim. Xelas. Mantık e. Oui, je vais bien. Berê xwe bidinê bû pênc pirs lê eynî tişt in. Lê du form cewab jî ane gorî vana diguhere. Gişt te her disipilin. Je vais parfait, je vais très bien, Oui, je aynen. vais super. Aynen, aynen, aynen. Karî baş. Nizanim gelo me behs kiribû nekiribû em ê wana jê fehm bikin. Alors, ku ez bêjim je lave. Je lave yanî çi? Je lave. Dişûm. Ah dişûm. Ez dişûm. Me behsa viya kiribû ne were? Na? Berê xwe bidinê. Şûştin. Şûştin. Fiîla şûştinê bi fransî laver ye. Gava ku meriv diçe destê xwe dişû di ewê de tuwaletê de ciyekê heye te wisa na tuwaletê li kêlekê de dest mes xwe dişû ji vir e çi dibêjin? Lavabo. Berê xwe bidin. Lavabo ji şûştinê tê. Yanî lavabo yanî ciyê şûştinê ye. Loma fiîl wek fiîl em bibînin em bêjin laver laver eva fiîl e binê eva di ferhengê de ye laver tê mana şûştin. Şûştin. Berê xwe bidinê. Ku ez bêjim ez mesela tîşorta xwe yan jî em bêjin ez çenta xwe dişûm. Je lave mon sac. Je lave mon sac. Je lave mon t-shirt. Voilà. Je lave mon t-shirt, je lave mes chaussures. Yani ez dişûm. Okey bireke bêje je lave. Je lave. Je lave. Je lave. Je lave. Je lave. Yeko yeko. Je lave. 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 Hûn jî bêjin katekê we dernayê. Herkes got. Li dora we tu bêje bêje ez dişûm. Bêje je lave. Bi Fransî, hûn Fransî nizanin. Vana nizanin. Arya tu bêje Arya mamoste. Arya. Ka bêje je lave. Arya. Okey. Berê xwe bidinê. Je lave. Yani ez dişûm. Baş e? Ez dişûm. Ji lavaboyê bira ew were bîra we ciyê şûştinê okey. Di heyatê de gava ku hûn tiştekî aha tiştekî ku hûn dizanin pê ve girê din hûn ji bîr nakin. Wê her tim were bîra we. Okey? Je lave. Baş e. Berê xwe bidinê. Destê xwe bişûm çawa bû? Destê xwe dişûm formekî din e ez ê wê ana ji we re nebêjim. Ecele nekin, okey? Je me lave les mains dibe ew formekî din e ew xwe şûştine çimkî tu perçekî ji xwe dişûyî re. Loma ew formekî din e ez ana ew wî behsa wî nakim, okey? Je lave ez dişûm. Em ê çawa bijin tu dişûyî. Tu laves. Tu laves, xelas, xelas, tu laves. Em ê tu çi dişûyî? Tu laves quoi? Süper. Evet, te zaf xweş e. Mustafa, Valla qu'est-ce que tu laves? Bravo. Qu'est-ce que tu laves? Qu'est-ce que tu laves? Tu laves? Tu laves quoi? Ok. Na bana hediye edip binivîsin ser deftera xwe. Je lave. Tu laves. Serkeftî ji we re. Spas. Ez ê ana xwendina wê jî binivîsinim ji we re. Je ha. Kerem kerem hadi. Mala nanivîsin. Ha ji we re yek dinivîse ha. Je lave. Ok. Tu laves quoi? Tu laves quoi? Quoi? Ok. Tu çi dişûyî? Tu laves quoi? Ne dexe me xeber. Çi xerab bû? Xelas bû te dexe. Heqet? Tamam. Na, neqedê. Xelas nebû. Ok. Je lave, tu laves. Em ê çawa bijin? Ew dişûn. Il lave. Il lave. Em dişûn. On lave. On lave. Bravo. Lê hûn dişûn? Vous lave. Vous lave. Na. Vous lavez. Vous lavez. Bravo. Ê lê zenergî xilas. Ve çünkü mergo je travaille, tu travailles, il travaille, on travaille, vous travaillez. Vous travaillez. Je cherche, tu cherches, il cherche, On cherche. elle cherche, on cherche, vous cherchez. Ev vana te hemû fiîla de nabin. Lê di 80% de dibin. Gava ku fiîl a bi vî qeydê be, lavê di nav ew ê de ferhengê de sözlükê de ku aha be, lavê. Dawiya wî aha be, ö er, wî çaxê ev vî qeydê. Qayda wî belî ye. Herkes nivîsî viya. Em ê derbasî fiîlekî din jî bikin. Îro em ê fiîla em ser fiîla de herin. Em ê tiştên nû hîn bibin. Ana be em derbasî fiîlekî din dibin. Je ferme. Je ferme. Kî mana viya zane ferme? Bira dest xwe rakin, bira kes nebêje. Ferme yani ferm. Je ferme, ferme. Dest xwe rakin, yê ku dizanin bira dest xwe rakin. Okey. Okey, hema bêje her kes zane. Tê çi maneyê? Digirim. Da didim, digirim. Okey. Berê xwe bidin. Ev fiîlê ha, ev fiîlê ha ji ku derê tê zanî? Rehma miriyê te. Circirk. Circirka şalê te mesela bi tirkî ya dibêjin fermuar. Ziman çi? Cê girtinê. Fermuar. Okey? Fermuar bi fransî dikarî bêjî. Fermê yanî girtine. Da didî. Okey? Mesela. Derî bigirim. Derî bigirim. Je ferme, je ferme la porte. Ez deriyê digirim. Baş e? Je ferme. Berê xwe bidinê binê. Ev ya wek fiîl di nav sözlükê de, di nav ferhengê de jî çawa derbas bizane eyna wiha ye. Ferme. Aha tê nivîsandinê. Eynî bi vî qeydê dawiya ev e yanî girtin. Dadan. Yani wisa jî dibînin deriyê dadan yani. Dikanê me dadan. Hûn çawa dibêjin Hesen? Em çi derî bigire dayîxe. Dayîxe hûn dibêjin dayîxe? Okey. Bila bi hûn de şemzînanê neaxivim. Wele. Çawa şemzînanê çawa dibêjin? Naçêvît. Wele. Hûn çawa dibêjin? Hûn dibêjin deriyê Okey, okey, tamam. Tamam. Eva je fiîl e fermê ku min got je ferme je ferme yanî em je ferme ez digirim em fiîl çêkin ez deriyê digirim em wisa bêjin bila çêtir hişê me de bîne je ferme la porte ez deriyê digirim ez deriyê digirim. Okey bira ke herkes bira binivîsîne bira vana ser we be ser deftera we be. Okey. Tu fermes Ton magasin? Est-ce que tu fermes ton magasin? Tu dikana xwe dadî? Dikana xwe digirî? Est-ce que tu fermes ton magasin? Ew geyer nabe. Magasin ew cihê ew a cilaya pirtir. Vekirin û girtinê cem hev du bike bira. Aynen xebera te. Ji xwe piştî viya min ê behsa û vekirinê jî bikira. Okey. Di magazê de nabêje. Ge herfî nabêje herfî. Magazin. Yani bi xwendina wê nabêje jî. Na, nabêje. Rast. Gewere dê Heke bi reviya binivîsîne tu fermes ton magasin. Je ferme. Je ferme la porte. Ok. Je ferme la porte. Voilà. Tu fermes. Tu fermes ton magasin. Ok. Yani divê çi? Divê tu mağaza xwe digirî. Dikanê Cela ye tu maxaza xwe digirî, tu dikana xwe digirî, em wisa bêjin. Qu'est-ce que tu laves? Tu laves quoi? Qu'est-ce que? Belê. Quoi? Di formê din de dibe qu'est-ce que? Baş e. Est-ce que hebe jî dibe nebe jî dibe. Baş e. Belê. Ferqa est-ce que û qu'est-ce que herkes zane ha Cemal. Qu'est-ce que dikeve şûna quayê. Lê est-ce que nakeve şûna tu tiştî. Şimdi tu mesela mesela bilê ez dikarim wiha bêjim. Est-ce que tu vas bien? Est-ce que tu vas bien? Ew est-ce que ez dikarim rakim. Tu vas bien? Tu mana est-ce que yê yan est-ce que tê mana gelo yê. Dikarim rakim, dikarim dayne. Baş e. Ferqa wana mezin e. Qu'est-ce que û est-ce que ne eynî tişt in. Baş e wekî din? Her ikisi pratik. Ça va, tu vas. Okey, ça va, tu vas, okey. Baş e. Tiştê din? Hesen? Je vais bien. Je vais bien, bravo. Bêje. Alors, dis-moi pourquoi tu es en retard tous les jours? Süper, bravo, bravo, süper. Wala heqê çepik e. Car din bêje. Alors, dis-moi pourquoi tu es en retard tous les jours? Tous les matins, tous les soirs. Alors, dis-moi, pourquoi tu es en retard tous les jours? Li min re bêje çima tu her roj dereng dimîne? Aynen wisa. Pourquoi tu es en C'est quoi ton problème? Ok. C'est quoi ton... Ok, super. Je suis en retard. Je suis en retard. Pourquoi tu es en retard? Ah, lui, il est en retard. Ew derengî ketiye. Ok. Yani her fehet ve tu ew di nav derengiyê de lê te mana ew derengî ketiye. Ok, pir baş e. Süper. Süper. O ketiye ve şêwe. Ketiye ve şêwe. Em ê ana du tişta hîn bibin. Yek me got em dişûn, em ana jî bêjin em qirêj dikin. Ya dinê jî me got em digirin, em ana jî bêjin em vedigirin. Baş e. Okey. Em bigirin vekin. Evet, em bigirin vekin ji em dişûn em qirêj dikin. Okey. Tersê hev. Tişt, tersê hev tiştê zıt. Baş e. Em hazir in? Here we go. Kerem ke. Tamam. İşe te ye. Tamam ke. Problem tune. Okey. Ana. Berê xwe bidin. Je lave. Ha. Je salis. Bırak bize salis. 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 Je salis. Je salis. Tu salis. Tu salis. Ne bak Je fa- Il salit. Il salit. Okey. Ana qirêj dike. Je fasse Okey. Düş, ez düşüm. Zıt evi yani paqij kirin zıt evi çi hûn ça dibêjin? Pis kirin yani. Pis kirin e, qirêj kirin e. Mesela ji bo zarokekî cilê xwe qirêj dike mesela çamurê lê dide şalê xwe. Ya jî masê gemarî kirin. Hûn ça dibêjin? Gemarî kirin. Gemarî kirin. qirêj kirin. Ez dişom ez qirêj dikim. Okey. Ez qirêj dikim. Okey. Binivîsînin viya. Ez dişom ez qirêj dikim. Je lave, je salis. Kalemê şîn eva ya te. Salis ne fiile ne wisa mamosta? Ha? Ne fiile ne wisa qirêj kirin? Fiil, fiil, fiil ew ez alır dibe be. Fiil ez bidim. Fiil wek fiil eva ça bû lavê bû ne were. Lavê bû. Paqijkirin e. Paqijkirin. Îca ku em fiil bidin salîx dibe. Salîx qirêjkirin. Okey, salîx. Je salis. Yani hakim pourquoi tu salis ici? Desma bra pis kirin. Bele. Tevev nekin. Tevev nekin. Ev ya salîx di ewê de ye. Di nav sözlükê de. Yani qirêjkirin tê wî maneyê. Lê ku tu nav cumlê de bikar bînî pourquoi tu salir nabêjî pourquoi tu salis. Baş e pourquoi tu salis. Çima tu qirêjî, çima tu Tu nabêjî pourquoi tu salis ha nabêjî wisa. Pourquoi tu salis. Em di vê de nabêjin je lave em dibêjin je lave. Nav fiîl na êdî dikeve nav cumlê. Fiil olarak bixwînin lav. Lave. Wek fiîl bixwînî lave. Mustafa love love koy hay çi netwa jî bêjin netwa. Nettoyer. Yek e. Nettoyer yek e. Bise deqekî. Deqekî min re çima got paqijkirin? Heva şûştin e. Heva şûştin e. Paqijkirin e netwa ya ne? Belê belê deqekî min ew kir. Şûştin e heva. Me ji xwe me gotibû lavê şûştin e. Ser min gêş bû. Şûştin. Belê me ji xwe li vira nivîsiye me gotî ez dişûm. Ez dişûm. Okey? Ez dişûm. Kerem ke? Divê ez dişûm. Me wisa gotiye ne wisa? Ez paqij dikim, ku em bêjin ez paqij dikim je nettoie rast e, lê em a îro hîn nabin. Okey? Em îro dişûm û qirêj dikim. Okey? Ke çi zitê wana nabe ne wisa? Zit zit dibin. Ez ê tam zit nabin. Esas qirêjkirin zit ew ê paqijkirin e. Ne wisa? Em çawa bêjin je lave, je lave pas. Em naşûm. Okey. Tişpê nabê. Her lavê em êdî hîn bûn ji lavaboyê şûştin e. Okey. Ê qirêjkirin ce je salî. Navê o kadar çerxûne mesela. Hı? Navê o kadar çerxûne. Mesela Je mesela lave, te boy ez tişörtü falan şunu. Avi ne çekti. Je lave mon t-shirt. Ana adı sali. Ah, je salis mon t-shirt. Ah, işte. Je salis mon t-shirt. Je salis la table. Ez masê qirêj dikim. Je salis la table. Pourquoi tu salis la table mesela? Pourquoi tu salis la table? Pourquoi tu salis la table? Masa qirêj. Mamosta ez xwe qirêj dikim. Çawa çêbû? Je me salis. Ew jî em hîn nebûne, em ê hîn bibin. Ew jî rehet e, gelek rehet e. Okey? Belge nivîsî? Okey? Heman a bêjim. Tu çima maseyê qirêj dikî? Pourquoi? Ev ya misal bifikirin û zarokek re dibêjin. Pourquoi? Em dikare est-ce que jî rê zêde dikin. Pourquoi est-ce que Pourquoi est-ce que tu salis la table? Pourquoi est-ce que tu salis la table? Çima gelo çima tu gelo çima tu maseyê qirêj dikî? Em ê çawa bêjin tu çima Peki. Tu çima çenta xwe qirêj dikî? Pourquoi tu fais Pourquoi salis tu ton sec? Na, pourquoi est-ce que tu ton salé? Tu ton sec. Pourquoi mesela pourquoi est-ce que tu salis ton Sek. Xilas. Belê. Mîra, xetayê ku te kir xetayekî mantiqî bû. Te got pourquoi tu fais salir? Okay. Çimkî fe me gotibû kirin e, dikim û çêkirin e. Lê wisa nefikire. Tu dikevî xet, dikevî nava xetakî mezin. Ku te got je salis bi kurmancî eva ne du kelime. Eva sê kelime. Ez qirêj dikim. Ew dikim jî nav de ye. Okay. Ew ê xetayê neke. Je salis anî ez qirêj dikim. Ya te tu te te got ne wisa? Tu te te got. Tu te salis. Tu ton salis. Ah, tu ton sac salis. Te wisa got. Min got tu ton salî sek. Ah, tu ton sal sek. Okay. Mantiqa wî fehm nekir. Eger tu bêjî tu çi tu çima çenta xwe qirêj dikî eger belkî tu ser xwê de herî tu tu ew wisa çênabe. Tu ji xwe siriye ew ê hûn zanin bi fransî em nabêjin tu çima çenta xwe qirêj dikî em dibêjin tu ez em bêjin çima tu qirêj dikî çenta xwe. Ne were. Ev rêze em hîn bûn. Ne ser û zerî ze ha ser vê qey. Te fehm kir ne seviya. Tu çima deriyê digrî. Fransî dibêjin tu çima digrî deriyê. Tu çima deriyê digrî em ê çawa bêjin? Pourquoi tu fermes la porte? Pourquoi tu fermes la porte? Bravo. Pourquoi tu fermes la porte? Mais pourquoi tu fermes la porte? Ok? Pourquoi tu salis la table? C'est pas bien ça. Pourquoi tu salis la table? Ok? Pourquoi tu salis mon manteau? Pourquoi tu salis mon manteau ou ma veste? Min çavê xwe fehm nekir. Mesela dibêje destê xwe dişoye. Belê. Destê xwe qirêj qirêj dike. Belê. Yapmak fiili em naxwînin sadece salî yapmak fiili. Dema eja ku ew yapmak fiili tê de ye. Tê de ye, gi tê de ye. Ziman zimanê wan wisa ye. Okey? Zimanê wan wisa ye. Ma zimanê me de jî tu her tim kirin tune. Yani şuştin, şuştinê de kirin, şuştin tune ema fehmkirinê de heye. Fehmkirin ne were. Hela wisa jî bifikirin yani. Ne were? Okey. Je lave, je salis, em tekrar bikin je lave, Je lave. je salis. Je salis. Je salis la table. Je salis la table. Pourquoi Pourquoi tu salis tu salis ici? ici? Pourquoi tu salis ici? Pourquoi tu salis ici? Ok. Pourquoi Pourquoi tu laves pas tu laves pas tes mains? tes mains? Pourquoi Pourquoi tu laves pas tu laves pas ici? ici? Ma çi got? Çima Çima bila naş. Pir baş. Ana, em ê derbasî vekirinê bin. Yasa. Şe. Ez deriyê digirim, em çawa dibêjin? Ez deriyê digirim. Je ferme la porte. Awla Ferhat awa 29 nava dibe ya 28 ders. Yani binivîsim bira. 38. Ya 38 ya 39. Na hê 38. Baş e. Berê birdin. He? Got derbas bî bêje em Tamam. Tamam. Mamosta Na vî hê binivîsin. Acele ders neke. yekî ki dibêjî mesela evî ev der qirêj kiriye salî aynı wextê insanı ne wisa? Tewandina Xwendina wî yek e, tewandina wî yek e, xwendina wî yek e, di nivîsandinê de tenê ferqekî heye ew se dibe te, es dibe tê. Baş e lê xwendin yek e. Û ji em nabêjin ew ya vira qirêj kiriye. Ev cumla ku te got ne dema niha ye. Dema çûye vira vira qirêj kiriye. Em viya hîn nebûne. Zanî tiştê ku em hîn bûne çi ye? Min qirêj kiriye em hîn bûn ya min got mesela Na min qirêj kiriye em hîn nebûne. Ez qirêj dikim em hîn bûne. Qirêj dikim. Evet. Em behsa niha dikin ha. Bêje ew qirêj dike. Ew qirêj dike. Aynen. Ew qirêj dikin Tamam dema. qirêj dikin. Evet. Aynen. Em behsa niha dikin. Wexta tevê ev nekin, wext pir mühim e. Okey. Pir baş e. Ez ê mesela çawa dikarim bêjim berê min dişuşt. Berê min dişuşt. Hema tenê wiha. Tenê vî cümle. Berê min dişuşt. Avant je lave. Na, avant je lave. J'étais na Mira Xwedê jî razî. Était yani avant j'étais professeur yani ez berê mamoste bûm. Besa wî nakin. Berê şuştim û Berê her aynı wexte rast e lê. Berê şuştum û. Ha, aynen. Ha, rehmet miriyê. Aynı wisa got. Ku min got min berê dişuşt avant je lavais. Xelas. Avant je lavais. Maintenant je lave. Non, maintenant je lave. Du wextê ew in Evdila. Min dişuşt ez dişûm. Okey? Mesela berê dikî, mesela niha dikî. Baş e. Ana em dest me got je ferme la porte yani ez deriyê digirim, okey? Vekirin. Vekirin di ewê de di wek fiîl yani vekirin dibe ouvrir. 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 Ouvrir vekirin. Birê çi men? Ouvrir tê mana vekirinê nayê mana ez vedikim. Tamam. Ez vedikim wê çawa be? Je ouvre. Je ouvre. Tev nekin ha. Çünkü em bi kurmancî berê xwe bide. Min çi got? Min got vekirin ne wisa? Tu ez bi kurmancî dibêjim ez vekirin. Na. Ne wisa? Ez vedikim yani ez bi kurmancî viya diguherînim. Okey vedikim. Ez bi Fransî jî vî fiîlê ha ve diguherînim dikim j'ouvre. Je ouvre. Îcar ji ber ku ev du herf herf herfê dengdêr in vana nayên ba hev her du bi hev re qebûl nakin ev ö dikeve xwe feda dike dibe j'ouvre. J'ouvre. Bırak hepsi j'ouvre. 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 Okey. J'ouvre la porte. J'ouvre la porte. Berê vekim. J'ouvre la porte. J'ouvre la porte. J'ouvre la porte. J'ouvre la porte tout de suite. J'ouvre la porte tout de suite. Yani çi dibêje? Ana derî bigre. Ana derî veke. He derî veke. Ez ana deriyê vekim. Ana derî Ez ana deriyê vekim. J'ouvre la porte tout de suite. Tout de suite. J'ouvre la porte tout de suite. Okay. Ez ana hema ana deriyê vekim. Okay. Ez hema niha deriyê vekim. Xwendina fêla tisî û li nava hevokê de. Belê. J'ouvre la porte tout de suite. Tout de suite. Ok. J'ouvre la porte, j'ouvre la porte tout de suite. Ouvrir. Ouvrir fiil, belê. Ouvrir. Belê. Ouvrir. Ha, pardon, pardon, pardon. Ouvrir. Ouvrir. Her du tên bazı du ouvrir.